Carna hin keçi bo me dinivîsin dibêjin Seyda zeman ge ez bêsitar bîm elhemdulîllah min ê niho xwe pêçandî min ê xwe nixamtî deybabê min û dûrexên min mirovên min gotina dibêjin min tişta dibêjin min. Dibêjin tu birî sofîlûk tu birî şeytanûk tu birî deîş tu birî cemaetçî tu birî çi tişt dibêjin e. Ev çi ciligin ber te? Ma te ne germ e? Wala heta ev cilgê hel ber te bi deybabê wê mirovê wê bijitin em navekî te û hûlê gel me negerê dilê me ştikênin Seyda dibêjin em çi bikîm? Xwehên min. Evê we dibêjin hewe cahêl in cahêl ser devî misilman in. Ew jî niho gotina min yê sehkin e ewên welê ser devî misilman lê ezmanê we wek minafiqan e. Yanî şûna keyfa hewe bê ey deybabna, ey ewên mirovên wa. Hîn bêjî elhemdulîllah vê xa min, vê keça min, dûmama min, keçmetiya min, keçxaletiya min yê xwe pêçandî, gorê ayet û hedîsê Resûlê Xwedê yê xwe nixamtî, şûna keyfa hewe bê. Hîn bêjî wela maşallah ji te re nezara Xwedê li ser te bit, înşallah tu vê rêya xwe de dewam bikî. Lê belê em ê çi bêjî wa, em ê dîvga wa vekî, em ê gotina bêjî wa. Çimku em xwe xwe cahêlî, em nezanî, em ê wa pîs kîne. Eva henê ne elamet û nîşanên însanê mu'min e. Xwedê gotiye gê xwe pêçe. Xwedê gotiye lazim e tu xwe pêçî eva henê ser te farz e. Ya eyyuhen nebiyyu qul li ezwacike we benatike we nîsayil mu'minin yudnîne aleyhîne mîn celabîbihîn bêje Xwedê. Ey pêxemberê min! Bêje pîregê xwe, bêje keçê xwe û jinên misilman a hemiya, jinên misilman. Bila hemî xwe pêçin, wextê biçin sûkê, kolana, bila ne bê sitar bin. Xwedê gotiye gê tê xwe pêçî. Ne pêçandine hema holê xavikek dawe serê xwe û ethekek wergirtiye û wela bila holê bidin. Seyda bila pêçandina we yê edetî wergirin. Mane em jî nabêjê haşa bila rît û tazî bin. Bila nêvga xwe nevekin. Lê belê ne ew çarga reş dibêjin. Çarga reş welê yê bêjin ferace yê bêjin ez nizanim bila vo newergirin vo cilgê reş. Ma çi tişte yê bêjin. Yanî ji xwe re pêçandinê gora nefsa xwe dibêjin. Yanî tesettûra we bila gorê nefsa we bin. Bila xavikê serê wê be bila pirça wê nîvî li ber derî be. Ma ev tesettûr e. Xwedê gotiye, Ji xeyrî gurê rîvayet ke ji xeyrî dest û rî lazim e hemî der pêçayî bit çi derê wê nexwe cilikê firaber bit. Gurê rîvayetik dî rî jî hin ulema dibêjin farz e lazim e rîyê wa jî nexwe. Eve hikmê Xwedê û pêxember e. Ê em gurê nefsa xwe dibêjê wela bila ev keçika henê nehûlê bit. Bela xwe ji bo keçika vekin. Wextê ew keçik bêsitar bin, haşa nêvgê we vekirî bin, yanî ranên we, lingê we rît û tazî bi, keyfa hewayê bê, hîn nabêjî we bêfêhêt na, bêehlaq na, tu fêhêt nakî nêvga te vekirî, singê te dixweyêtin, eyb e! Ev çi ye keça min, xa min, dûmama min, wele ne spehî ye ev. Tu wek însanê fila û cihîya tu va cilga tê dixî ber xwe. Tu misilman î, tu keça misilmana yî. Xwe sitar bike. Vê nabêjin wa gotina qenc û Xwedê û pêxember? Yanî keçikî ke em bijî tobe kiriye, genc ke tobe kiriye, em ê çima dîvga wa vebikî? Çima em ê gotina bêjin em ê dilê wa bişkênî? He? Eva henê elametê minafiqan. Ez dibêjim wa işkere minafiq ew ê xwe li va keçikên tobedar û xwe va gencên kurgê tobe dikin. Kurê jî welê bo me dinivîsin. Yê bêjin Seydo me yê tobe kirî, elhemdo me dest pê nimêja xwe kiriye, me ereq û faîz û xumar û pîsatî me yê berdoyî xelk bela xwe ji me navekin. Yê behsa nimêja me kin, yê behsa tizbiyê me kin, yê behsa zikrê me kin, yê behsa ez nizanim rojgê me kin. Yaw çawa re derd e? Hîn nikarî wa tişta bikî. Xwedê Teala hîdayet nekiriye nasîbê hewe. Belgo hîn eslê xwe de ne misilman jî bîn nîşanên kufrê li nik hewe ne. Ê va gênca Xwedê Teala hîdayetê li wa kirî kiriye nasîbê we, çima hînê dilê wa bihêlî? Ne lazim e hîn gêncê hûlê hîn danî ser serê xwe, ser serê xwe. Keyfa hewe ji wa re bê. Hîn bêjî elhemdulîlah. Beriya niho keçikîgê dîsa welê bo min nivîsî bî, Milatiya me ye ne hewce ye em ji dûr biçî. Milatiya me ye heta milatekî ya me ya Şirnexî bî. Keçikê got Seyda min ê xwe pêçandî elhemdulîlah. Got ez cilgê ferace welê sade wedigirim cilgê min firan e. Bay min dibêje min Wela heta ev cilil ber te tu gel me nayê sûkê û kolana. Got diga min nexweş dibit, diga min nexweş dibit, bay min dibêjitin Wellahî ev heta ev cilgê henê li ber te tu xwe cilgo neyêxî ez diga te nabixestê. Ez diga te nabixestê. Hey zalimê, fasiqê, minafiqê ne çi tişt erê wela ez çi bêje te. Xwedê Teala hîdayetê bêxe nasîbê yên wek te û ew însanê hûlê di va fikra de. Veke çi zilm gê dike, çi zilm gê li keça xwe dike. Tu biçî bêjî vî zalamî tu misilman î? Elhamdulîlah Seyda ez jî misilmanî yê bêje. Belkû hûlê rabi me jî. Em bêjînê tu ne misilman î, qey tu minafiq î, tu kafir î, tu hûl pîrega xwe û keça xwe dikî. Dibêje em misilman in. Tu çima bela xwe li keça xwe didî? Keyfa te lazim e tê bê tu bêjî elhemdulîlah keça min ê xwe sitar diket. Yarî ez gorî Xwedê bim. Dinya geh hindî ecêb e, îmtihana însana çeşîd çeşîd in yanî cida ne. Yanî hin deybab divên keçên wan xwe pêçin û bikevin tesettûrê de xwe bêsitar nekin û bêjin seyda xwezî keça min xwe pêçandiba. Û hino hûlê divê hine jî keçê wan xwe dipêçin deybabê wan radibine wan. Yê bêjine ev çi tişt e û kî aqilê te xirigandiye û tu ketî nêv hin tişta de yê bêjin. Lazim e keyfa hewe bê. Ez dîsa dibêjim. Ew keçkin tobe dikin û xwe dipêçin gorê Quran û ayetê Xwedê li çin ey deybabno. Ey ewên birayên we, xwehên we. Dîsa beriya niho keçkîke nivîsî ku Seyda ez tûlê pêçayî me. Xwe tam pêçandiye elhamdulillah. Welê bo me gotibî. Got xwehên min û diya min ê bêje min ê tê dawetê ev çi cilig e yê bêjin. Ev çi cilig e ciligê piçkê yanî reng û reng û xwe piçkê dî veke û mane tê dawetê. Ê ne ji xwe kêr nayê biçi dawetê ji got no çi dawetê jî yanî keçik û zalim nêfêk dû tevil hevil û guyê xwe li mil din. Bela xwe li mil din bêjin min va cilkê enê bêxe. Eyb e wellahî eyb e. Hînê hesabî bidî Xwedê Teala Ezze we Celle. Wellahî pê vê bêsitariya xwe ezabek mezin pêşga hewe de ye. Min gelek cara ser vê de we'zê me, sihbetê me yê heyîn ser pêçandinê de hîn dikarî guhdariyê bikî. Ez vê vîdyoyê de ez dibêjim, vê we'zê de ez dibêjim bela xwe ji va keçika va gênca vekin. Tobe kirine bila keyfa hewe bê. Bela xwe li wan nedin, dilê waş wa îşa em bêjin rêya Quran û sinnetê sar nekin. Û însanê xwe li va biditin nîşan û elametên minafiqan li nik wan e. Çunku Xwedê gotiye xwe pêçe, Resûlê Xwedê gotiye xwe pêçe. Û Pêxember eleyhîsselatu weselam hedîsî dî de dibêjitin, Di sinif qismê însana hene dibêje pê va çavê dinyayê me ew nedîtine. Qismê ku dibêje hin zalimê derkevin pê qamçiya welê şerîtê li destê we de zilmê li alemê bikin. Û sinfa diduwê dibêjitin ew kes in, Kasiyatun ariyatun mu'mîlat bêjitin. Bêje ew kesê cil û libas li ber wa hene lê belê heqîqetê de cil û libas ber wa nînitin. Rît û tazî ne. Cilgê wa tang in, laşê wa dixweyên, bêje ev ê henê ezabik mezin bibînin û bêhna cinetê jî sih nakin. Halkê dibêje bêhna cinetê ferse ferse em bêjî welê 500 kîlometre jî bêhna wê însanî li ditin. Lê belê dibêje însanê hûlê bêsitar, ewên em bêjî han xwe pêçandine serê we wey şaşka em bêjî wey pişta deveyê we lê bilind kirîne, bêje ev ê henê çavê xwe li cinetê nabînin. Tabî yanî misilman bi tî ezabî bînitin yê biçe cinetê, lê ev he hişyarî ge, tehdît e em bêjî. Weca Xwedê Teala Ezze we Celle keçên me sitar bikin, însanê hûlê va gotina dibêjin va gênca xwe li wan din Xwedê Teala hîdayetê bêxe nasîbê we wa jî isleh bikitin. Xwedê Teala Ezze we Celle va gêncê tûbedar jî zêde bikit û evên hûlê xwe dipêçin Xwedê Teala Ezze we Celle sabrê bide wa roja qiyametê wa gel diya me Fatma, diya me Asiya, diya me Meryem heşir bikitin. Amîn. Welhemdulillahî Rabbîl Alemîn.